Hevkara me Lava Ebdo dakete kolanê bajarê Amûdê û rapirsînek hazir kir li ser Tu bêtir zewaca meriv bi meriva re baş dibîne an meriv û xerîba? Ez bi zewaca meriva meriva re min leno terîqê mero bigê hev gelekî sehl mero nêzîkî hev mero tebê hevdû nas dike. Bênema zewaca xerîba yanî riyê wê piçkî asê dibin mero nikar hevdû bibîn mero nikar bi hevdû re biştexile. Piştî ku mero dizewice meşakilê mero belkî pirtir dibin. Bênema a meriv yanî nêzîkî mero ye mero hemî tişt ser wî zane. Ez ne zewaca meriva re me ebeden leno ewelen kenehiya nexweş nexweşî çêdibe nexweşiya wîrasî çêdibe. A di diwa yanî tu meriva xwe bîne ya tu meriva xwe bike feradan hûn hûn dost in û hûn gelkî şevdû hez dikin ille xîlaf mabêna we çêbibe û xeyd çêbibe te nas kir mero weke a xerîb bîne mero di aîlê xerîb dîs dibin merivê hevdû û ev raya min ê şexsî ye. Ez bêtir bi zewaca xerîba re me ji ber ku gor dibînim yek meriva xwe tîne bêtir meşakilî pir dibin û serêşandin gelekî jêr çêdibe. Ez difedilîn mero xerîba bînin bera wilo mero merivantiyê zêde dikijî. Yanî wextê ku meroyek xerîb tîne merivnî meronî din çêdibin. Ewanê din berê merivê meronî. Bi zewaca xerîba re me ji ber heyat xweştir e, tade tune ye. Heta lew hebe jî mero hel dike. Bes til cem yekî meriv bi tade li mero tê, zehmetî ye. Ême bi zewaca xerîba re me çêtir in. Ez ne bi zewaca a merivan re me, ji ber ku gelek nexweşî di aîla de hene, ew nexweşiyana di zarokan derdikevin. Ji ber wilo em naxwazin vê mefhûmî em timî bikerirînin, ne baş e û gava mirov baş be alim jî baş e. Ne meriv tenê baş in, xelkê xerîb jî baş in. Ez ne bi zewaca a merivan re me, esbabên wê hene û gelek jê nexweşiyê pir in û dûr wexta ku merov a ne meriva re bi bileks merov aîlê meztir dike û firetir dike û xweştir e û kêmanî nexweşiyek tune ne. Xwedê ez ne bi zewaca meriva re me, ji ber meriv elaqetê me re gelekî xurt in, çûn û hatin heye, hezkirinek heye, bes wextê xîlafek çêbû bi sebeba zewacê, mere dûrî hev dikeve, mere çavreşê hevdû dibe, ji ber wilo ez êm qey mereyeke xerîb bînî çêtir e. Mere merivê nê jî ji xwe re çê dike, xîlafek çêbû jî ne û xîlafê mezin, yanî her kes li mala xwe yî. Zewaca meriva re me, bes di halakê de meriv dibe zewac ne bi zewaca meriva re, no nexweşî pir dibe, cira wîrasê nexweş. Hew ez ji alî vî nahî tenê de ne bi zewaca meriva re me, yana ji ke eleqe xweştir ye. Em ez bi zewaca xerîba re me, bêtir ji a meriva leno a meriva meşakil tê pir dibin. Ê me ez bi zewaca meriva re me bi rastî. Ez nahesim min tu xerîb dikevê, tu ji mala bavê xwe derdikevê, tu dirî cîkî wilo gilkê xerîb ya wilo li ser te ez dibêm a meriva Ya layê apê te bi ya layê xalê te bi yanî tu pê nasedimi sibe bi exlaqî bi etbaî bikûn berê yanî ji ser te derbas bûye ev şexsî hanî. Me her du adî welleh. Çi ev bû çi ev, çi xerîb bû çi qerîb bi. Ber nesîbê me re li ku bê ew. Li gor me guhdar kir, bêtir dibînin ku zewaca xerîba çêtir e ji bo xwe biparêzin ji nexweşiya.